Bismillahirrahmanirrahim. Ji Enesê kurê Malik Xuda jê razî bê hatî riwayetkirin qale dibêje bê qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xuda aleyhi salatu ve selam gotiya Men ala cariyeteynî kesê ku du keçika xwedî bikê heta tebluğa heta ku balix bibin kamil bibin ca ew şexs wê werê yewmel qiyametê roja qiyametê ena we huwe kehateyn ez û ew a weke va her du teliyana. Wa damma asabi'ehu, Pêxemberê me her du teliyê xwe bi hevdu ve zeliqan dane ber hev. Her du teliyê xwe dane ber hev. Yanî ew ê ku du keçika xwedî bike, guhdarê wa bê heta ku balix bibin, kamil bibin, roja qiyametê ew ê werê ez û ew a weke va her du teliyan a. Yanî wiqasî xêra vê heye ku meriv keçika xwedî bike. Lê êdî miletê me çi dike? Got keçê wana hene a dilşikestî ne. Got kurê wa çênabin û keçê wa tenê hene a dilşikestî ne. Ha baş e. Yani ev ya tişekî xelet e. Yani divê bila Xwedê kurekî bidê te. Nabe Xwedê mesela keçekê bidê te. Her tim bê Xwedê kurekî bidê te. Ya bila salih bin. Îda Xwedê Teala çi da mo pê razî bê. Dîsa ji diya me Aîşe Xuda jê razî bê qale dibêjê dibê dexelet îmraatun pîrekek hate mala ma û maaha îbnetanî du keçikê wê pêre bûn. Tes'elu hat tişt na bixwazê felem tecid indî şey'en tiştek li cem min nedît xeyre xeyre temretin ji xeynî xurmeke me tenê hebû fe'ateytuha iyyaha min ew xurme da wê pîrekê feqesemetha beyne ibneteyha Ew xurme kira du qet û da keçê xwe, welem takul minha û jê nexwar û summa qamet rabû. Fexerecet ew pîrek çû. Fedexele nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem aleyna îdî pêxember hate hundir û hate malê. Feexbertu min jê re min got hal û meselê pîrekê ev bû. Pîrekek tevlî du zarokê xwe du keçikê xwe hatibûn. Tiştek li cem min nebû ji xurmekê pê ve. Min dayê da ew jî kire du qet yek da wê keçikê yek da wê keçikê. Feqala, Îdî Pêxember got, Men ubtiliye min hazihil benati bi şeyin, Kesê ku ji va keçika hinek bibine barê wî bi tiştekî û feahsene îleyhinna û ji wa keçika re qenciyê bike û wî baş bê wan xwedî bike, kunne lehu sitra minen narî, roja qiyametê jê re bine sitra. Yanî kî keçik nin bibine barê wî, bikevine stû de yetîm ne wî hebin keçik. Xwe Teala zarok li wilo keçik bidê da û ew jî xwedî bike red bike. Erê wê xwedîkirina van zarokê keçik jê re bibe çi? Wê jê re bibe star. Dîsa diya me Aîşe Xwedê jê razî bê dibê caetnî miskînetun vê neqlê pîreke diye feqîr hate ba min tehmîlu binteynî la du keçikê wê hebin. Feat'amtuha selase temratin min sê xurme min dane wê pîrekê. Fe'atat kulle wahidetin minhuma temreten her yekê xurmekek da wan û ref'et île fîha temreten xurma dê jî anî ber devê xwe got bixwê. Litakuleha ji bo got bixwê. Fe'istat'ametha ibnetaha her du keçika ew xurme jî jê xwestin. Feşeqet temrete letî kanet turîdu en takula xurma ku xweyî bû bixwê ew jî kire di qenj dikire di qet beynûme nav wa da fe'ecebenî şanî wa zehf keyfa min ji halê wê re hat fezekertu ellezî sene'at lî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem tişta ku wê pîrekê kirî min jî ji pêxember min got feqale got inne wellahî qed ewcebe leha ji wê pîrekê re wacib bûye bîha bi sebeb wê qenciya ku li zaroka xwe kirî el cenna Cennet ji xwe re wacib ke û ew yan jî ku e'teqa bîha mîne narî bi wê xwe ji agir azad kir. Bê deng nayê. Wa deng nayê. Ha çi bikim? Sîda deng nayê. Gelê hevala deng ji telefonê re arize ne telefonê hene bê çi em nizanin. An Ebî Şureyh Xuweylidê kurê Amr qal bê qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme innî uharricu haqqa zeîfeynî el yetîm wel meridî Ez xelkê ditirsênim ji heqê du zeîfa yek jê yetîm yek jê jî pîrek evana her du dehebê zeîf in heqê wana guhdar bin ez we jê ditirsênim yanî tehlûka wa gunhê wa zehf mezin e. Ji Mus'abê kurê Se'd Xwedê ji wan razî bê qalet bê ra'a Se'dun enne lehu fazlen ala men dûnehu. Se'd wilo yekî zengîn bû. Wî got qey. Zêdebûneke min heye li ser vayê ê di bin wî re. Îdî pêxember got, Got hel tunsarûne we turzaqûne îlla bi zuafaikum. Hûn têne riziqdan û alîkarîkirin bi xêra va zeîfê xwe yanî ne bi xêra zeîfa bê Xwe Teala alîkariya we nake û rizqê we nade. Ji Ebû Derda Xwedê jê razî bê qalet bê semî'tu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu ibghûnî ez-zuafaa. Teleba min bikin bi zeîfa. Yanî heke hûn bixwazin bigihîne min Bixûnî û li wana miqate bin. Hûn zeîf û belengazan bigirin. Arê. Ya te jî dibê ubxûnî. Arê bi zeîfa li min bigerin. Feinnema turzaqûne ancak hûn têne riziqdan û wetunserûn hûn têne alîkarkirin bî zuafayîkum bi xêra zeîfê xwe. Tamam. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Wan ha deng baş e seyda. Wa.